Gelek êrîş bi ser Şengalê de hatin ji şerê DAIŞ'ê vê dawiyê de ji 2014 de heya niha piştî wê jî hikûmetê dewleta Tirk tîne ser wê mentiqê. Gelek qurbaniyên şer yên sivîl di wir de çêbûn. Zaten Tirkiye wek dewletekê dagirker di mentiqê de tê naskirin. Li gor zagonê navnetewî yê mirovahî wek dewletek dagirker li ser milê wê dikeve parastina sivîlan. Ji ber kesên sivîl li gor zagona mirovahî ya navnetewî kesên sivîl hatine tên parastin ji Îstihdafa mubaşer bi çi new'ê sîlahê heye gerek kesên sivîl neyên hedef girtin. Li Şengalê ne tenê yanî wek dibêje kesên çekdar tên hedef girtin, kesên sivîl, jin û zarok jî tên hedef girtin. Jin û zarok di hîmayet ji wan hene, di parastin ji wan hene. Ya yekemîn ji ber ku sivîl in, ya duyemîn parastinek taybet li gor zagonê ji wan hatiye danîn ji ber kes in nikarin tam parastina xwe bikin û rewşa wan î taybet heye. Di carî di zagonê de hatiye zikirkirin ku ev kesana gerek neyên hedefgirtin lê mixabin em dibînin rojane ev kesên sivîl qurbaniya da tînin. Beriya demeke nêzîk dîsa me dî kesê sivîl hatin hedefgirtin, çend kes birîndar bûn, di do ji wan jî jiyana xwe ji dest dan, yek ji wan jî zarok bû û kalkî wî zilamekî bi emir mezin bû. Ev her du fîet jî hîmayetik, parastinik du carî hatiye ji war danîn li gor zakonê û ji ber wê jî Ev hedefgirtina van sivîla wek sûcekî şer tê naskirin. Ji bo wê jî dewleta Tirkiyê gerek hesab jê bê xwestin. Dewletek dagirker kiriye. Ya duyemîn kesên sivîl hedef digire û di nav wan sivîla jî de zarok û zilamê bi emir mezin û jin jî hene. Çi kesê jiyana xwe ji dest dane, çi kesê birîndar bûne. Ji ber cihên ku gi sivîl tê di jiyan dikin wa ciya hedef digirin û ev cî jî li gor zagonê qedexeyê ku gi bên hedefkirin. Li gor zagona navnetewî ya mirovahî maddeyê wê esasî du û di her çar Muahedatê ê Cinêv ê jêr yanî ew jî beşik jê ne di tevayî de kesên sivîl parastî ne. Zarok û jin bi taybet parastinik duyemîn yanî du carî parastî ne. Di gelek madeya de tê di tê xuyanîkirin û hedefgirtina wan jî li gor zagonê tê naskirin wek sûcikî şer. Berjewendiyê di navbera dewleta de tim ew hakim e li ser hemû siyasetê dinyayê. Berjewendiyê gelek dewleta de bi Tirkiyê re heye. Ji ber wê jî çavê xwe digirin ji gelek sûca. Tev ku gi tê belgekirin ku gi sûcên binpêkirinê mafê mirova tên kirin. Li ser ragihandinê tê belavkirin ji qîbel gelek komelên mafên mirova. Gelek çalakvanê hiqûqî tê belgekirin lê tenê di asta belgekirinê dimîne. Rapora radigihînin dibêjin binpêkirinê mafê mirova heye, dibêje li Tirkiyê asta mafê mirova gelekî binpêketiye lê wek bi şiklekî cidî ti icraekî cidî ser nehatî ferzkirin, tenê hinek uqubatê ê aborî li ser cezakirinê aborî li ser ferz kirine, lê wek karê wê eskerî qet ti tesîrê lê nake û hîn û hîn gavê xwe berdewam dike û binpêkirinê xwe jî zêde dike. Zêde bike wê bigihê astekî ku hedik jêr bê danîn ji ber milet bêdeng namînin. Çiqa milet dengê xwe ban bike wê di talî de çiqa dem dirêj bibe wê di talî de mecbûr bibin îtîrafê bi van binpêkirina bikin û hedekî jêr bê danîn. Lê dîsa em dibêjin demek bercewendiyê xwe heya ku gi bi cî nekin, heya ku siyasetê wan wek ku ew dixwazin serrast nebe. Ti carî kaxeta mirovahiyê bi ser neketiye li pêşiya mislehê dewletên navnetewî. Helbet tesîra wê na pir heye û tim jî zagonên mafên mirova wek dialî tê bikaranîn. Me dît di şerê Ukrayna de dema sivîl hatin hedefgirtin gelek uqûbat ser Rûsya hat ferzkirin û hat îdanekirin ku gi sûcê şer tê kirin, ku gi sivîl tên hedefgirtin. Lê di erda me de gelek sûcên şer hatin kirin, gelek sivîl jiyana xwe ji dest dan, gelek çekên qedexe hatin bikaranîn lê tim ne eynî muamelê pêr tê kirin, tim diwecho em dikarin bêjin bi di renga li tê lê tê nerîn. Lê em dîsa bibêjin di her dawî de mafê însaniyetiyê ew wê her bi ser keve.